Feysel Yûsif berdevkê Encûmena Kurdî ji Qamîşlo li gel min e. Kek Feysel bi xêr hatî. Li her her cara ku me pirsa diyaloga Kurdî Kurdî dikir we meseleya girtiyan dianî pêş we digot hîn jî hevalên me di zindanê de girtî ne, pênc hevalên we serbest hatine berdan yan jî endamên we yan jî yên nêzikî we baş e gaveke ji aliyê rêveberiya xweser ve hûn ê beramberî vê yekê tu gavan biavêjin? Spas kak Dilbixwîn ji te re û ji temaşevanên hêja re. Ez dixwazim ez bibêjim pênc hatine berdan lê hê şeş jî girtî ne. Yanî em di vê munasebê di vê derfetê de dibêjin cihê mixabiniyê ye, cihê şermezarkirinê ye ev girtin û ev binpêkirinê ku dibin. Yanî pênc kesê ku hatin girtin ew ê ku ev me da sê heyva. Ê ku yanî ewa ku berê xebat kirin bi erdê xwe ve mayî heta îro di va astengeye û di vana di berdewam têne girtin. Bi qasî wa jî şeş ji wana sê çarekê heta niha ev pênc heyvê wa hene girtîne. Ne dibe yanî ew jî ji çalakvan û xebatker yanî ê got vir de mana ev ê got îro xebatekê ji bo kurdîtiyê û her tiştî dihemlên ji bo kurdîtiya xwe. Ev kiryarê got bin bi rastî bêhtir yanî Dûrbûnekê çêdikin di cehda kurdî de, dûrbûnekê di nav tevgera kurdî siyasî de, ew danûstandinên navêna PYD û PNKê de dûr dikevin. Em tekeziyê dikin dewsa va kiryara ku em karibin bi hevdû re ber pê bidin di vê di vê qonaxa gelek giring de ku em karibin ber pê bidin xebata xwe timamiyan ber pê bidin ku miletê me bibe şirîkê welatê Sûrî û binpêkirinê ku berê ji aliyê rejîm de bi ser miletê me de dihatin Dubare nebe bi ringekî dî îro ev desthilata ku îro hey ew wa binpêkirina dikê. Em rihetiyê ji va kesê ku îro hatine berdan, şevê dî ve pênc kesê ku hatine berdan û em dawa lezbûnê jî li her şeşê dîtirê yê ku hatî girtin hinek ji wana ev pênc heyv çêbûn vegerine nav mala xwe û mewdanê xwe belê. Kak Feysel, niha pênc hevalên we serbest hatine berdan, tu dibêjî şeş hevalên din, hevalên we yên din di zindanê de ne. Sebeba girtina wan çi ye? Çima hatine girtin? Kak Dilbixwîn tu jî û temaşevan hêja yanî girtina wa yanî ji wextê ku me ber pê daye berê jî hinek ji wana emrê wana 40 sal karê partîtiyê heye û qaremaniyê di gor meselê kurdîtiyê de yanî di gor agahiyê li cem me û di gor naskirina me ji wan re xeyrî kar û bar û xebata kurdîtiyê dikin di çarçewa vê Encûmena Niştîmanî Kurdî ku her wextî beşekî sereke ya Kesê navdewletî li dinya û alem jî zanê ku beşekî sereke ye di nav miletê Kurd di nav opozisyona Sûrî de. Evê ku îro mane xeyrî xebata ji bo Kurdîtiyê û îtarê partiya partiyê di nav encûmenê de em wilo zanin wê xebatê dikin. Ne ne ê muheribê hidûdan e û ne xeyrî karê kar û xebatek siyasî ji bo meseleyê mafê miletê xwe dikin. Yanî çi mavê çi zembê wan? Yanî ti sûcekî wanî din tune. Baş e. We ji wan hevalên xwe re qet muhamî avûkat girtine. Bi rastî ez dixwazim bizanibim ji ber ku her ev ev pirsgirêkeke di navbera we û rêveberiya xweser de. Meselen we ji wan re muhamî avûkat girtine yan na, we li wan pirsiye çima hatine girtin, we çûne ew li zindanê ziyareta wan, serdana wan kiriye yan na. Ez dixwazim hinek hinek detayan hinek tefasîlan ser vê meselê bizanibim. Ê tefasîlê ku te zanibê yanî ji wextê ku şoreşa Sûrî dest pê kir ji 2012 û vir de me xwest em û hingî Encûmena Gelê Rojava bû piştre bû Tevdem piştre rengê dîtirê ku bû heta bi çavdêriya Amerîka. Yanî her wextî me gotiye heke desthilatek hebe ji bo xizmetguzariyê divê em bi hev dûr bin miletê xwe em bê yekî ku bira lazimî cezayê bê ku em bi hev dûr e. Ne ceza li alîkî tenê ye, ceza li aliyê dîtirê jî hene heke ku em bi hevdu re karibin wa ceza bikin ê ku zererê bigihînin. Lê tekez dikim ev ê ku hatine girtin xeyrî karê siyasî pê ve nekirine. Me li wa pirsiye, erê me pirsiye. Bi va hevbendiya navdewletî bi serektiya Amerîka, rêxistinê mafê mirova li timamî me pirsiye. Lê ev mehkemê ku tu dibêjî heta îro ew mehkeme ji ê alîkî ve ne. Esayê wan e, ew ê wan e. Ê me her wextê jî wextê ku me xwestiye em dar û stanê bi hevdû re bikin ku yek helwesta kurdî hebê, me gotiye divê em bi hevdû re heta rêxweş, cewxweşkirin ku em karibin ser masê ne wek dijmina bi hevdû re bistên. Her wextî em tên ne bîra we daxuyaniya ku ew destaya wayî ne û xwe derxist serbestbûna encûmenê wek hêzekî bi serê xwe. Heta wextê me lev kir em wek di aliyê ku nêvî bi nêvî em karibin xwediyê biryarê bin Di çarenûsa miletê Kurd û bi tiştê bi miletê Kurd ve girêdayî. Yanî pirsaya ku me kiriye û heta li hezretê de berî ku bêne berdan her wextî bi hevbendiya navdewletî û xeyrî ware jî ê ku karin bi ware karibin rolekê bileyzênin ku parastina mafê mirova û bi re alîkarî bibê ku ecwa xweş bibin ku carek dî yek helwestek kurdî hebe. Baş e. Kek Feysel, berî niha meha heftan bû me nûçeyek belav kir li ser zimanê Mezlûm Ebdî ku wê di meha heştan de meha derbasbûyî wê diyalogê dest pê kiriba yanî di navbera we û PYNK yan jî PYD'ê de. Hêj ti îşareta destpêkirina diyalogê hene yan jî ew bi carekê dihate jibîrkirin êdî kesek behsa wê yekê nake? Yani ew kak Mezlûm go yanî di meha heşta de wa em jî di nihê meha niha de ne heta niha tiştek ti agahî nehatine ji me re go wer sozekê û em bi hevdû re rûnin. Êma dîsa jî dwêne birê re tekeziyê dikin ku me gotiye êma em amade ne ev binpêkirin bêne sekinandin nav wa de girtiyê me mesela şewata ofîsa ev meselê evê ku berê me Feysel ma yanî ew êdî ofîsî we nehatêne şewitandin hevalên we nû nehatine girtin ê ku hatibûne girtin pênc hatine berdan şeşê we jî belkî werin berdan piştî piştî vê vê piştî vê mîvandariya te hêvî dikim bibe Bibe xêrek ji bo ku şeş hevalên we jî bêne berdan. Hêvî hêvî dikim yanî ew jî bêne berdan. Em jî dixwazin ku ev rûpelê ne baş bê girtin ji ber ku bi rastî girtina wan li cem me cihê nerehetiyê û nexweşiyê û cihê şermezarkirinê ye. Lê kesekî nû axirê ku yek hate girtin yekî xitiyar bavê di leşkerê roj ev 10 15 ro nîne hatiye girtin. Heta ya berî heyv û tiştekî hatiye girtin. Heta niha ti zenbeyî nîne, heke zenbekî wî hebe ji ber ku zarûyî leşkerê roj in. Em dixwazin bêne berdan û em dixwazin cih xweş bibe, ma em dixwazin hevalê me bêne girtin. Em dixwazin rê pêşiya hevalê me bê girtin ji bo xebata kurdîtiyê û mana wa bi erdê wa ve, bi gundê wa ve, bi malê wa ve û em timam berdewam in. Em ê gor vê dirê mane timam heger ê bi emr û xort ê gor bi wez'ekî gelek xirab de Berevaniyê ji bo kurdîtiyê ji bo dîmoqratiyetê di hundirê Sûriyê. Aha, yanî niha kesekî hûn agahdar nekirine ku xwe ji bo diyalogê amade bikin. Em ne ji zû de yanî ne ji demek dirêj bi Amerîkana re, Fransiya re em rûniştine û me ji wan re gotiye wextê ji me pirsîne em amade em amade ne yanî bingeha wê jî her wextî me gotiye divê cewxweşkirin bî. Lê nêzîk ti ilm nehatiye dan ji me re no soza yan werin civata. Baş e. Da hêvî dikim kak Feysel ev pirsgirêk çareser bibin. Bi rastî xelk her demê ji me dipirse, ji me daxwaz dike. Yanî dibêjin belkî hûn xebereke xêrê, nûçeyeke xêrê bidin me ku careke din aliyên Kurdî yanî ENKS û PYD dest bi diyalogê bikin û ev ev cemeda ku di navbera wan de heye were helandin û nemîne. Bi rastî her kes benda vê yekê ye yanî hûn Wellahî ez dixwazim ez dixwazim tu bersivê bidê min. Yanî ya xêrê ku ji devê me bê bihîstin û em bihî xelk ji devê me bê bihîsê. Tevlî tiştê got bê em pê re amade ne ewa ku pêwîstiyê miletê me pê çi bin yek jê yek helwesta Kurdî ya ku îro em û peyanekê bi hev dûre bikin em amade ne jê re. Bere binpêkirin bêne sekinandin. Ev astengayiyê ku têne serê Hevalê me û xebatkerê miletê me bêne sekinandin. Her wextî em ji miletê xwe re dibêjin em amade ne û em ji bo wa dikin û em ne miletekê li wa dikin em beşekê ji wa ji Efrînê heta Dêrikê em berevaniyê di ber miletê xwe de dikin ku divê şirîk bê di welatê Sûrî de û em şermezar dikin û em ê berevaniyê di ber miletê xwe de bikin û her wextî ya xêrê ew e em xwe nadine alîkî û te kelema li pêşiya pêwîstiyê ku berjewendê miletê me pê dibin em nadeyîn ebeden. Belê. Gelekî spas. Feysel Yûsif, berdevkê ENKS'ê ji Qamişlo.